Mete Narin Gurana biçûk 19 şunda di roja yekşemê li newalek nêzî gund hate dîtin. Ev newala ku nêzî gundê Tavşantepe ji dûr ve xuya dike. Li gorî daxuyaniya wîlayeta Amedê Meytê keçika biçûk di torbeyek de li ber devê ava newalê hate dîtin ku ser tûrik bi kevir û qirç û pelan hatiye girtin. Kayıp Narin Güran'ın Li gorî delîlên pêşîn, Narîn girana ku winda bû, piştî hatiye kuştin, kirine tûrik û di newalê de veşartine. Tûrikek Meytê wê kirinê di devê newalê de veşartine, kevir û pel û guliyê daran danîn ser, ku bi zû zû nayê ferqkirin. Lê li vê newalê berê jî tîmên me lê gerîn kirbûn. ve doğal bir görüntü verilerek Meytê zaroka biçûk rakirin saziya tiba edliya Amedê û di encama otopsiyê de wê eşkere bibe bêka çawa hatiye kuştin Meyt çend roj nava avê de maye. Di otopsiyê de wê diyar bibe ka sedema mirina Narîn çi ye û dest rêjê biye an jî na. Xizm û axrabayê keçika biçûk li pêş avahiya tiba edlî li benda otopsiyê ne ku dawî bibe. Ev jina pîr jî hewar dike. Lê tu xizmek Narînê naxwazin ji rojnamegeran re biaxivin. Piştî otopsiyê Meytê Narîn wêlgund were binavkirin lê hê dema wê nediyar e. Partiyên Kurd, Dem Partî û DBP roja yekşemê ji bo Narînê wê li nav bajarê Amedê meşeka girseyr darbixin. Cavereyek ku rojên pêş de karbidest bi agahiyên zêdetir daxuyanî bidin. Narîn Guran ji 21 tebaxê bir da li gundê xwe hinda bû û hefteyek berê apê wê yê muxtar Salîm Guran bi sûcê kuştina qesdî hatibû girtin. Ma apê me re çar, apê me re wer dike. Divê, dorî zamanê me tiştê wer nediye. Ba ana me dî. Muxtarê me baş bû, wele muxtarê me bi gedeyê gedar re bû, meznan mezin re bû, wele muxtarê me feqîr bû. Ev pîrejin ji gundê Tavşantepe ye. Li gundê Narînê ye û beriya çend rojan ji kamerayê dengê Amerîkayê re anî bû ziman ku ew bawer nakin muxtarê gund apê Narînê zirarek dabe keçika biçûk. Li gund jî tu kesî nexwest ji kamerayan re biaxivin. Xecîcan Farqîn, dengê Amerîka, Amed.